گلی جامعه رو حرمتان جی نزدیک بله تماشا بکن هونی ببینین که دستی من والایه آها واو خورتی جوان جی کرم خورا خورتی جوان تو کیشان دخوازی چار کارتان هلینه؟ اف یاهان و یاهان آفرین نوازه همو کارتین ته اصن اف کله جانه دکاری نشانیم دیکا چوادی کی ev qabiliyete ke. Hey, لور چه دبه؟ جبو کارین کو هندکن دستور و هیا. Destur ji bo çiye çawiş? Estani li bir sêra xwe nişanê mirovan didim. Sihir? Sihira çe? Ez nişanê te bidim. Ha? Ha? Aa! Spas dikim. Ev qas leşkerekî qeşeng. Tu çi dikî? Oh, tu çe dikî? Spas ji bo alîkariyatê. Ev cara pêşîne ku qîzeke ew qas bedew min maçî dike. Êdî tevlî nebin ji kerema xwe re. Numara 28. کارلوس me qezenç kir. Erê şansê min teqez ji alî baş te ez li vir bisekinim dê baş be tu jî wisa nafikirî. Tu ev qas tirsonekî Carlos. Ez dibêjim ku divê tu qezençkirin ra meydan bixwînî. û erê ez careka din jî biceribîn. Evet meleyist. Çawiş Gonzales ev tu yî. Ez kêfxweş bûm ku min tu li vir dîtî. Şûn lêve. Wisa dixuye ku ji alî jinan ve tu popüler e ha? Baş e. Mîrzade oldun? Ez bawerim ku li vê derê her tişt rê de ye. Erê elbet çawiş. Spas ez bawerim ku tu yê her gav serî li me bidî. Çawiş Gonzales ji kerema xwe destûrê bide ez vexwarinekî îkramê te bikim. Vê alî ve? Lê ez li ser wazîfeyê me. Na, leza te çi ye? Hadê kerema xwe ji bo te pasteyên bi krema yên herî bi tam hene. Pasteyê bi krema? Lê ana ez diyeteke ji dil de me. Hey patron, Ha? gotineke min heye. Divê ku tu min bibexşînî Çawiş Gonzales. Wezîfe gazî min dike. Tu dibînî, tu fêm dikî? Elbet. Ez zef dilxweşim. Çi? Ew ket? Ez bawerim ku min lê xist patron. Heya ku ez laşê wî nebînim, ez bawer nakim ku ew bi rastî miriye wî peyda bikin. Patron, Ez êvî me ku îro wezîfeya min qediya ye. Tu hîn li virî? Merhaba çawiş. Ez li vir benda bapîrê xwe sekinîme ku wî bibînim. Lê ew derek ma ez nizanim ka çi pê bûye. Baş e, ew bi ku veçû? Çû gazînê ew ê derê. Ez aniha jûr derketim. Ez lê biderim ka ji bo çi dereng maye. Tu mirovekî pişîrî. Te çawa kir? Çi pereyê me ku hebû me wenda kir dînekî Xwedê. Tu bûyî ku te ev domand mixas ku ez dev jê berdim lê te dom kir te got na û pê verda. Te çi got Carlos? Ji kere xwe re aram be Katerîne qezenç bike an winda bike ev ji bo zeman derbaskirinê. Fêm dikî bavo, ev roja pêşîne ku ev gazîno heta niha vebiye. Tu her roj dikarî biçîvre û komarê bilîzî. Tu rast dibêjî aniha ev tenê vî karî dike qumara wî hemû pereyê me bir ew qet qezenç nake. Divê ku ez herim neylim ku ew êdî pera wenda bike. Lê dayê, gava tu jî dikevîndir, tu jî qasî wî nebaşî. Tu bi mafî. Ez gava ku ez ruletê dileyzim heşê min diçe ez xwe ji bîr dikim. Êdî tu tiş naybîra min. Ji ber vê qumarahan gelek mirov mirî tên dîtin. Tiştên nebaş e. Erê qumar lêstin tiştekê neqence heke tu zanibî ka tu yê li ku bisekinî. Ez zanim ku balkêş û zeman xweş pê derbas dibe. Lê ku tu ji haş xwe te nebî tu yê her tiştî winda bikî. Min bibexşînî ku ez we aciz dikim. Çawiş Gonzales. Pirsa min heye ku ez karim pirsim. Ev qîzik.
ئیشەر دکارە لە باوە بمینە وای ئەvê سێرباز ناوێ وێ ئەمیلیایە هون چاوانێ سێربازەکە ئەم ژیەکە پڕ بەدەو ئەو باوێخە ژی ئیسپانیای هاتنەڤر نەوسە ئەمیلیا ئەو لە گازوینۆیە وەک سعیربازە دەغا بتەونزانە بن ji bo karkirinê gazînoyê dûbiye ciyekî berbiçav Pirsgirêk ew e ku diviye bû bapîrê Emilyayê bihata gazûneyê û kesî ew li vir nedîtiye ew winda bûye Tu difikrî ku ew winda bûye ha? Dibe ku wisa be ji bo ku wî peyda bikim ez çûme gazûneyê lê ji min re gotin ku ne li wir e Tu cî tu neye ku Emilya li wir bimîne ew li bajarê me kesî nas nake ji bo wê min ew anî vir Hûn fehm dikin? باشه تو digihîştî Cawiş Emilya tu bi xêr hatî wê îşev li ba me bimînî Saf spas dikim. Tu bi şansî Emilya çawiş saf spas dikim. Tiştek nîne tiştekî giring nîne ku min kiriye Şebaş çawiş. Şebaş. باشه شەباش Tu dizanî ka ji bo ez vê şevê li rêveçûnê hez dikim ez bo ji ber ku ez li hewa dimeşim ji bo vêya ye ew ji min hez ke ez dizanim di jiyana min de ev cara pêşîne ku dilê qîzikekî dikeve min ez dikarim bi vê bawer bikim ew ji min hez dike lê ku ew bixwaze bi min re bizewce ez ê çi bikim ez wê pir mezintirim nexeme ez ê herê bêjim ew jê min hez dike Ha? Çawiş Gonzales tu çi dixwazî? Ez pir xemgînim ez dizanim ku zû ye lê bûyerek ne qenc qewmiye diziyekî çê bûye li gazûneyê dibêjin ku bapîrê Emîloyê hinek pere diziye ez jî nizanim ez ê çi bikim Bapîrê wê? Vê sibehê zû gazûneyê raporta diziyê dayar têşê ew ji me dixwazin ku em wê lez bigirin tiştekî din jî heye Ew çi ye Çawiş? Min bê meştî kir ku ji wan re got ku Emilya li vir e Çi? Ez dizanim ku wê tiştek nekiriye lê dê ew bên û wê bibin ew dê wê wek daxfik bikir bînin û bapîrê wê bigirin Oh na Ha? Ez ê çi bikim alîkariyan bike diyeko Aram be Çawiş wê li hêviya min bêle Çawiş neviya diz li ku ye Ez texmîn dikim ku li wir e Ez hewil didim li derî dixim lê kes dernakeve heke hûn li hundurin derî vekin Ew çi ye zehf zû ye Vegere ez lê dixebitim ku wan bisekînînim diyeko Em bigirin Buraya kevaram be hewa Hıllı adam mı çi dikin Ez niha dersa bidin Bitaqısın Biçamin herin Diego ji bo çi tu bi min re li dizê digerî Lewra li vir şaşek heye ev rast e û em ê alîkariya Emilyayê bikin ku birave Na. Dizikirin na. Bapîrê min ji bin ve tiştekî nadize. Ne rast e? Ew qet tiştekî wiha nake. Emilya ez dixwazim bawer bikim ku bapîr bêgune he ew Çi? no nexwest ku ez wiya bêjim Maxey dilê te ketiye Çawiş Tu dixwazî ku pêra bizewcî erê ew pirsên taybet nepirse dengê xwe bibire Ev kî ye? ew diz e Bisekine Çawiş lê ji bo çi Ew birîndar e Emilya Ku hûn rast hatin hema bikujin merivno Patron Bilirim li çi? Çawiş Gonzales di gel wan e
ji bo vî jî divê em bipên. Ji min re bêje Benîto, ji bo çi te dizî? Ji min re rastiyê bêje, nabaxfe. Ez nizanim hûn çi dibêjin, min tu şaşiyekî nekiriye çawiş. Aram be Kalemir. Ez wek sêrbaz ji xwe re digerim. Tiştên ku ew ji min re dibêjin min nekir. Lê ez dixwazim li ciyekî war bibînim. Ez vê fehm dikim, ji bo vê li benda xweşbîniya min nebe. Çawiş, bihê lê bila kalo çîroka xwe bêje. O, baş e. Wan karekî ji min re teklîf kirin. Ez fikirim ku ew hay ji qabiliyeta min hene. Di dawê de min cihekî peyda kir ku ez bi Emilyayê re li vir bi cih bibim. Min bi hemû pereyên xwe bilêt kirin û em jî İspanyayê bên Amerîkayê. Ji bo vê te pere dizîne? Na, dolden ji min xwest ku ez li ser masaya qumarê kaxizan belav bikim û wek sêrbazam ku müşteriyan bixapînim. Tu yê bixapînî? Helbet, lê min red kir. Ji bo wê ew lê xebitên ku min bikujin. Wan avayiyekî ji bo qumarlîstinê dixebitandin. Ez ji bo jiyana xwe Tu reviya. derevkarî. Ev rast e. Ez ê te bikujim. Bisekine Çawiş Gonzales. Na Diego. Ew pir zêde birîndar bûye ku nikarî birave. Dibe ku ew rast dibêje û dolden jî deraw dike. Tu dikarî Benîto bigirî lê divê ku tu ji bo meseleyê zêdetir lêgerînê çêbikî. Ez nizanim. Em ê niha çi bikin patron? Helbet em ê wî bikujin. Bi rastî? Ha? Ez hêvî dikim ku baş e. Xwazika we geriya. Papîro! Emilya. Tu birîndarî? Ew bi şans e, gava ku çem herikiye wana avî dide. Lolita, tu yê birînayê bipêçî. Erê helbet. Wî bibin jorê. Tu yê alîkariyan bikî Bernard? Tamam. Spas dikim çawiş. Ez ji bo vê pir minnetdarim. Erê baş e, divê ku tu li vir wek girtiyek di mal de bisekinî. Li vir bisekine. Ev baş e. Çawiş guhteriya çîroka min kir. Digel ku jê re serêşî çêbe jî ez dikarim li wir wek hepsiyan di mal de bimînim. Çawiş Gonzales. Ez nizanim çawa berdêla we bidim. Baş e, ez li xwe min kurtêm ku min ew di serî de anî vir. Ji bo ku em birîna wî derman bikin. Emilya, lê ev nayê wê maneyê ku ez difikirim ku ew bêgunehe. Ew hîn jî ragirtiye. Tu mirovekî başî Çawiş. Ji ber ku tu ji papîrê min re wiha te ev digere. Bi vê kubariyê pir leşker tu nene. Ez pir minnetdarim. Bi rastî ez deyîndarê te me. Heke tiştek bûya. Ez nizanim demin çi bikira. Emilya, ji kerema xwe. Dilêm ketiye te. Ez evîndarê te me. Ez divê ku herim û birînên papîrê te kontrol bikim. Ez xemgînim, divê ku ez paşa vegerim. Tu dizanî ku ez difikirim ku ez te re xwe li vî bajarî mame Emilya. Ez dixwazim vegerim İspanyayê. Hemû xastina min ew e ku tu dîsa baş bibî. Heke tu dixwazî vegerî İspanyayê ez jî bi te rabêm. Na, tu nikarî. Çawiş Gonzales mafdar e. Benîto, heka tu vegerî İspanyayê, herkes wê bawer bike ku bi rastî te pere diziye. Bizanibin ku bapîrê min nedize. û tê vê ispat bikî. Ne wisa? Ez dizanim ku ez pir tiştê dixwazim Gonzales. Lê ez nizanim ka ez ê êdî bi ku ve biçim. Ez nizanim. Ji kerema xwe re. Emilya, tu dizanî ku ez hez dikim, ez alîkariyê dikim ku ez bikarim. Lê vê derê pir germ bû, ez nekeva bistînim. Emilya tu çe mala xwe. Emilya tu çe mala xwe. Gonzalesî re ben. Di evîndariyê de ew bêşans e. Ez naxwazim ku wî bi vê avayê bibînim. Lolita, tu yê Emilyayê bipirsî ka ew ji bo Gonzales çi his dike? Erê ez ê were biaxivim. Diego divê ku hûn bizanibin. Lê baldar be. Gonzales dixwaze pêra bizewce. Tu dizanî? Pêra bizewce? Biya min pirsgirêk bapîrê wê ye. Tamam. Wê demê ez ê bûyera biaxivim. Emîlo têra xwe mezine ku biryara xwe bide hûn dizanin? Di rastî de qesta min ew diz e. Ha? Ez difikirim ku divê ez bi xwe li vê dizî bigerim. Ez ê bi te re bêm. Em bi ku ve diçin Diego? Em di serê de herine gazînoyê.
وسا دخویه کوی بلال ما بگره دیگو اره ام خواهوسا نشان بدن کو ام دچن دربه ها؟ جبو چه؟ اوه تمام من فهم کر دخواست که تو بمره بخفی تمام از زانم کو او به من نکتیه امیلا لی توش با گونزالس چه هستی کی؟ او یکی باشه دبک که تو شوق ببی لی دلی چاوش کتیه ته او دخوازی بتره بزوجه او نه او راسته توش بایی چه هستی کی؟ او بختیار نینه او دفکره که تو وگر اسپانیاه او امرو یکی باشه کباره اجی حزدکم لی از نکارم خیال بکم که پیرا زویجیمه راستی نه لیش بو چنا دبیکو او هنک شتم ازنتر به لی او مروفه کی باشه نه من دمه که دریج ریویتی کریه و من پر زلامان ناس کریه او دبیجین که دخوازم بتره بزویجین دورا او دیسا بریارا خودو گوهرینه دو جا قصد وانی از اواجه بمره دبویه از ایجا خورا دستور ندم که دیسا بیشم چاوش گونزالز لشکره که لشکر نباشن تو شاشی امیلا براستیش گونزالس شته حز دکه از وید زانم کو اف دکه ده آتشی ده پاشروش یکیویه پیاتی هیه شبر بی یکیشی بکرنه که بقیزه که وک من را بزیوجه دوله ورچه دکی ها؟ باش بگره کی تو کی دمای هاتیه که تو بمری مروی کال اون چه دخوازن جمالا من در کوین امیلیا دعای خود بکن مروی کال امیلیا هون دناف نوینه ده ارشی مروه که کال دکن ما هون شرم ناکن نه هونه تو جا پوله یا شوره منت بتعمجن گیده ترسونا کان ببین زورو دولدن امیلیا چاوش دولدن جبو دزیه دراو دکر بحودانا کشتنا بنی توی و یاو اثبات کر عدالت جهه خودید آنها گونزالس تو جبو امیلا چه دفکری؟ چه؟ اره تو جه حز دکی آننا دوی کو تو آنها جره بیجی بری کو پر درن نبه نه زورو دوی کو از بیجم از جوی حزکم و از خوازم پیره بزوجم او گونزالس امیلیا راسته توی جکره مقاره توی ببیجنا من او چاوش چه؟ چاوش از بریا ملا خواه بچوک بکم لی از دبینم که وی مروه که باش پیدا کریه از هبی دکم که هونه بختیار بن سپاس کن بری تو بخاطر وه آغور به ریات فکری به آغور به کالو بختیار به امیلیا غربه بسکنه کالو امیلیا او گونزالس از نکارم دیوشی کالی خوبردم چه؟ حجه داریوی ببن هیه حجه یو ببن هیه کو از لبنرم و از مزکرمه و از پرشوی حزدکم نکارم بقیتم ما تو نابینی گونزالس امیلیا
أميليا أميليا من دكار بوتا باختيار بكا ناجا او قيزة كاتل بعد ابو از لشكركم والباشار يجبو لشكرا قيزانا جبو من نابرس كريكاكو او بكالي وغراتشو گونزالس ربن